Belê temaşevan hêja helbet em ê careke din behsê vê pirsê bikin. 10 saliya ew cînosayda bi derheqê Şingalê de hatiye kirin. Bêguman konferansa ne ku civîn hene. Heta li ser astê îlamî li astê medyayê berê xwe bikinê. Kurdistan 24 bi dirêjahiya rojê vê pirsê. Bêguman careke din di xeber behs û lêkolînan ev jî giring e. Ji bo ku careke din raya giştî bête hişyarkirin çi bi serî vî miletî hatiye gelo. Û em ê behsê rolê bi bandorê Serok Barzanî bikin. Bo çakiya îdarekirina vê rewşa tes'îd, vê rewşa metirsîdar, van hemû qeyranên rastî miletê me bi taybetî pêkhata resen ya gelê me Êzidiyan dibe. Birêz Xalîda Xelîl peyvdara baregehê Barzanî ye, ew ji Kolonya Almanya digel me ye. Birêz Xalîda dema te baş be. Helbete tu ji yekî ji pêkhatên Êzidiyanî ku pêkhate Êzidya hem maka destpêkiya netewa Kurd e weke ûlê xwe jî ûlekî resenê Kurdî ye helbete. Kewata rolê Serok Barzanî di îdarekirina rewşa Êzidiyan de tu çawa dibînî gelo? Bandoriya wê, girîngiya wê, girîngiya rêberetî kirina ewî ji bo vê rewşê? Belê. Rêz û silav û spas bo we. Bi rastî rolê cenabê Serok Barzanî rolekî diyar e wî berçav e û rolekî her berdewam piştevanî ye bo xelkê Êzidî. Her ji 2015 de wextê rizgar kirî rizgar kirî Şingal cenabê wî we'd dabû Êzidiya û her piştî rizgar piştî rizgar bûyî bi xûna pêşmergeyê Qareman bergîriya pêşmergeyê Qareman bo Şingalê ekîdî berî hingî jî de her berdewam piştevan bûyne ser nehceke Barzaniyên nemir ser rê û rêbazeke pîroz berdewam piştevaniya hemû mileta tête kirin. Êzidî ji êk ji wan miletan e, miletê Kurdê resen e, yê berdewam di vê rêbaza pîroz de qedrê xwe, qîmetê xwe heye. Belê. Helbete weke te jî gotî, temaşevanê hêja jî kêm careke din vê amarê tekîd dikin, pêtirî 500 pêşmerge bêguman bi rizgarkirina Şingalê şehîd ketine. Pêtirî 500 pêşmergên qehreman hemû jî bi serkirdayetiya rastewxwe ya Serok Barzanî bûne. Xalîda Xan tu zanî jî Serok Barzanî li Berûkên şer bûye heta ku Şingal hatiye rizgarkirin. Kewata hebûna cenabê serokî li berûkên şer û îsrara wî bi tolvekirina ew ê ku ew kesên ku ev qetlîama derheqê Kurdên Êzîdî kirî taşan bi xwe palnerek bûye ku fiilen Şingal bête rizgarkirin 2015. Belê, belê. Belê rast e wekû me gotî her dîsan pêştir min got cenabê serokî hingî we'd da me Êzidiyan û bi rastî paşî her dîsanê rizgar kir cenabê wî û xûna pêşmergeyî hate rizgarkirin. Belê mixabin Şingal piştî hingî kefte destê hindek layanê biyanî ku keftine Şingalê de wez'ê Şingalê ney aram e û lewe daxwaziya hikûmeta Herêmê li gel ew rêkeftina li gel hikûmeta Iraqê kirî ku bo xelkê Şingalê bizivirte ciyê xwe û avadana Şingalê bête kirin, ew ji Îtîfaqiya Şingalê bû. Mixabin heta noke cîbicî nehatiye û ew hêz û kesên biyanî jê dernekeftîne, ne milîşya derkeftîne yê di Heşdi Şe'bî û ne pkk jî jê derkeftiye. Lewe xelk îro astengiyekê bînetin, nikare vegerête ser ciyê xwe û warê xwe û erdê xwe. Belê, cenabê Serokî berdewam bêguman şandên dîplomasî, balyozan, konsolên welatan heta şandên bilindên welatên bi bandorên cîhanî û herêmî dibîne. Ekîd behsa vê pirsê jî tê kirin gelo di vî çarçivî de çawa nîqaşa rewşa Şingalê û cêbicêkirina rêkeftina Şingalê û Perîşaniya rewşa awarê Şingalê tê kirin. Ekîd em dizanîn yanî hindek rêgirêt heyn li Bexda, hindek layanêt heyn belkû bi ser wan layanêt îqlîmî ve ne qebûl nakin yan nahêlin ew rêkeftina Şingalê cîbecî bitin. Heta noke ew layana bergiriyê lê dikin ku ew îtîfaqiyê bi cî nebitin, lewa awareş nezivirîne ciyê xwe ye û lewa Şingalê dagîrkiriye heta noke. Ev behse tê te kirin yanî îro li konferansa Elmanya şike ev e teqrîben sê heyve serkar dikin bi serperiştiya rewenda derve ya cenabê Şêx Şîfa Barzanî ke serperiştiyarê vê rewendê ye ew e bi emrî hatiye çêkirine û em ku rolekî diyar bitin rewendê ev kare kiriye bo Êzidî kom bibin îro li wê li gel hikûmeta Elmanya, gel hikûmeta Iraq û li gel. Hikûmeta Kurdistan, nûnerê Hikûmeta Kurdistanê Kak Rêber Ehmed lê bû, nûnerê Hikûmeta Iraqê Doktor Fuad Hisên bû, nûnerê Hikûmeta Elmanya Frank Schwab û çend kesê diyên berpirsêt Elman lê bûn, çend serokêt hizbat lê bûn, çend parlamentaret lê bûn. Gelek rastî gelek hez yanî konferansek yanî baş bi rê ve çû û gelek hate gotin ev mesele boçî Îtîfaqiya Şingalê bi cî nehatiye. Doktor Fuad got, ev jî kak Rêber jî got, ev rolê Hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar kir cenabê Wezîrê Navxwe Kak Rêber Ehmed dîsan her wesa Kak Şîfa Barzanî behsê rolê Pêşmergeyê û cenabê Serok Barzanî û rizgarkirina Şingalê kir. Gelek tişt hatine behskirin di vê konferansê de. Çunkî îro ev gelek giring bû ev layane hemû hazir bin û diyar bin ke ev giringiye pê bête dan ev 10 saliya komkujiya Êzidiyan yan cînosayda Êzidiyan heta noke ew aware nezivirîne ciyê xwe ye û heta noke Şingal jî nehatiye avakirine. Belê kewata rewş ya li ber çav e, bi sed hezaran xelkê Şingalê aware ne, derbider in, perîşan in. Rewşa wan hate li ber çav girtin. Rewşa Şingalê nehate li ber çav girtin wek ku te gotî piştî 16 Oktobera 2017 li Şingalê rewşeke din heye. Kewata di çarçovê hewldanên we de gelo çi tê gotin hikûmeta Iraqê ku fêlen eslen pabendî wê rêkeftinê be ku wê bi xwe îmza kiriye. Êdî xelk tehemila vê rewşê naket piştî 10 salan bin xîvetan de rewşeke dijwar. Îtîfaqiya Şingalê di wextê hikûmeta Kazimî de ev hate kirin û piştî hingî şik evê hikûmetê ji wextê rêkeftîn ser çêbûna vê hikûmeta nû dîsanekî ev e êk ji wan xala bû îtîfaqiya hikûmî de ku îtîfaqiya Şingalê bi cî bêt ku aware bizivirne ve ku rewşa Şingalê baş bitin ku ew hêzêd biyanî derbiçin ne bes Şingalê ji wan hemû menteqa ew hêzêd biyanî yê Heşda Şe'bî derkevin û PKK jî eynen derkevit. Bes wekû me gotî layanêt rêgirêt heyne li Bexda nahêlin ev rêkeftine cîbecî bitin heta noke lewe heta noke xelkê me yê Şingal rewşa wan wesaya û maye di bin xîveta de çi cî rastî ji erdê mirovî ne çêtir heye û ne xweştir heye û ne baştir heye. Lewe ew jî dibêjin em heskên bizivirîne ve me jî divêt ew hesken bizivirin. Belê ne wekû hikûmeta Iraqê wezareta hicrê daxwaziyê diket bi zorî xelkê bizivirînit. Ev e qet nabitin yanî ji xelkekî bibet bidete wê derê nav hindek hêzêt çekdar de yanî ji ber qesfê bin ê eveşik yanî ji mirinekê bişine mirineke dî eveş guneh e yanî di stoyê me de ye ev mesele nabitin heta yekî êzidîşik em piştevanî lê dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevanî lê diketin cenabê Serok Barzanî piştevanî vê dosê ye çunku ev e Kurdê diresenin çunku ev e Kurdistanî ne çunku ev e xelkê ême ne vê te her berdewam yarmetî bidin û harîkar bin wekû ev salê çoyîn hemû hikûmeta herêmê berdewam ya harîkar bûye. Di her sala hemû de hemû proje ve hemû bi rastî mewqifê zor zor heyne yanî em nixarîn hemû bêjin çinkî zor zor in mewaqif. Belê, birêz Xalîda Xelîl, peyvdara Baregehê Barzanî ji Koloniya Almanya gel me bû. Gelek spas. Serçav.